Di yariyên qonaxa heştê de ji Kopa Herêma Kurdistanê de Yana Duhok li yarîgeha xwe mêvandariya Yana Hindirîn kir û di encam de Yana Hindirîn şiya bi golekê bê beramber ji Yana Duhok berd. Di nîva yekê de yarîkerên her du yanan bi hişyarî yarî dikir û bêyî ku hêrişên metirsî bene ser golên hevdu û piraniya yariyê li nîva yarîgehê dihate encamdan. Tenê hêrişeke metirsîdar bû ew jî ji layê Yana Duhok ve hate encamdan. Kustîna gola Yana Hindirîn bo rêgir li tapa yarîkerê Yana Duhok Ehmed Kerîmî û neşiya golê bo yana xwe tomar biket û nîva yekê ji yariyê du mayî hat bê gol. Nîva duwê de yarîkerên her du yanan pês hatine nav yarîgehê de ji bo tomarkirina golan û piştî birîna sê xulekan yarîkerên Yana Hindirîn kontrol ser yariyê kir û rahênerê Yana Mêvan Dilşad Merûf çendîn guhorîn encam dan û li xuleka 76ê yarîkerê pê guhor Macid Raşid şiya golê bo Yana xwe Hindirîn tomar ketin û piştî vê golê yarîkerên Yana Duhok bi zavên mezin kirin ji bo tomarkirina gola wekeviyê. Belê hemî bêmifa bûn û yarî di berjewendiya Yana Hindirîn de bi dumahî kat. Û bi vê serkeftinê Yana Hindirîn mil bi milê yaneyên Sîrwanê Nûê û Birayetî û Newroz derbas bû qonaxa çargoşa zêrîn ji Kopa Herêma Kurdistanê. Em şiyan le'bê bixînîn û em şiyan kontrola yarîgehê jî bikeyn lê yarîzanên me yên pêş muwafeq nebûn û li wan jî li tapeka sabit gol îna û em tûşî dorandinê bûn. Pîrozbahiya wan dikem. Egerê têzbûna yana tîma Hindirîn ku ew e ku em mecmûe le'bekîn bi hemî bi yek ruhiyet topa yariyê dekeyn kes li navê xwe gêmey naketin. Em hemî bo êk nav dekeyn û êk armanc man heye û înşallah ev sala jî armanca me ew e ku em kasa Kurdistanê jî bibeyn û dewrî Kurdistanê jî bibeyn û munafisê li ser her du dewriya jî bikeyn înşallah. Yana Duhok li nava erd û cemawerê xwe de li gel Yana Hindirîn tûşî xisaretiyê bû di Kopa Herêma Kurdistanê de û vê serketinê Yana Hindirîn derbas bû qonaxa çargoşa zêrîn û Yana Duhok Kopa Kurdistanê bi cih hêla. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.